Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed, sallu ala tebibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. Emi işe basıcı Uzeyr peygamber bikin, Uzeyr aleyhisselam. Döneme Uzeyr aleyhisselamda Babil Irak'ı muhtasar hebu Yehudi ki pir mezin bu, kafire ki pir zalim bu. Kuderi Müslümana hebu, kuderi yapı ki Müslümana hebu. Fena Yehudiye neha, fena İsrail'e neha. Ev İsrail'e neha, ev Yehudiye neha jî söyle ravanı devam dikenteni. Beri Xuda Quds-i Şerif, Uzeyr aleyhisselam Quds-i Şerif da bu. Çu peket Quds-i Şerif da çıkas insanı karşı ve rabun lexet tamamı insana koşt. Maici ki hesir gird. Tamamı şehri wan xira kir, xaniye wan xira kirin, fenani kafirin neha, fena Yehudiye neha. Quds-i Şerif xira kir. Ew milleti hesir girt hani Uzeyr aleyhisselam jî hesirate girtini. Hilda hani Babil'i, hani Irak'ı. Zamana karıya derbazı Uzeyr aleyhisselam bir şekleki ji destî wî derket. Uzeyr aleyhisselam malî bütün nebu, hayvanekî wî hebu, merkebekî wî hebu. Ra bu merkeba xelda berê Xuda Quds-i Şerif çû lê kir, kevir ser kevir nema, tiştek nema, tev xira kiriye kafir. Muxteser tev xira kiriye. Ser kanîkê rûniş Uzeyr aleyhisselam li Quds-i Şerif mêze kir, goya Rabbî, kuvvet û kudreta de pir e. Zaman hebe Quds-i Şerif carekedin çê bibe, carekedin bibe şehîr. Carekedin Quds-i Şerif ku riya me'racê têra derbas bê, carekedin çê bibe. Tefekkür kir. Git hayvana xwe girê dewra Uzeyr aleyhisselam. Nanê Uzeyr aleyhisselam hebu, darê meyve hebûn girt hinek dirî, hinek meyve denê çinî hanî danî ber xwe. Xuda azze ve celle xew avîte çavê Uzeyr aleyhisselam. Uzeyr aleyhisselam ser wê kaniye ta 100 salî raza. Kur'an bas dike. Wetî ku 100 salî raza Uzeyr aleyhisselam Xuda girt cesedî wî, ew xarinê wî, heywana wî bi insana neda dîtinê, da qayîb kirin ji insana. Ew meyvê wî, nanê wî eynê bi halê xwe sekinî. Heywana wî zeman derbas bû, heywana wî çû helakê, hestî wî tev rizyan, tev bû qucekî xwelî sikinî. Uzeyr aleyhisselam herahê raza ye. Zamanê 80 sal razanê Uzeyr aleyhisselam derbas bû, Xuda aliyê Îranê da padişahekî adilê Müslüman da rakirinê. Ew wî padişahê adil berî Xuda Quds-i Şerif çû Quds-i Şerif şehrî wî çêkir, hani 20 sala da hani ser halê berî. Zamanê 100 salê Uzeyr aleyhisselam derbas bû, Uzeyr aleyhisselam hişyar bû. Zamanê ku raza bû, beriya nîvrû bû, wetî hişyar bû, piştî esrî bû. Meleketa jî sual kir, goya pêxemberê Xuda, tu çi qas razî, razayî? Goyan rojeke yan jî nîv roje, wetî ku ez razam, rû beriya nîvrû bû, aniha jî waro çava. Jî sual kirin, goya pêxemberê Xuda, tam 100 sal e tu razayî. Ziverî meyvê xwe mêze kir, meyvî bozmiş nebûne, eynê. Nanê xwe mêze kir, nanî wî eyn tişepê nehatiye. Got ka meyvê min, nanê min tişpê nehatine, avqa salê derbas biye. Got kal heywana xwe mêze bike. Wetî heywanê mêze kir, mêze kir hestî heywanê ji rizya biye xwelî. Meleketa goya pêxemberê Xuda, kal mêze bike, Xuda çawa sax dike mêdiya. Wetî ku mêze kir, ew xweliya heywana wî canlanmış bû, xwelî bû hestî. Hestî goş girt, heywana wî temam bû. Xuda ruh xistê, heywana wî deng lê hat. Heywana Uzeyr aleyhisselam. Uzeyr aleyhisselam heywana xwe sar bû, berê Xuda Quds-i Şerif. Wetî çû Quds-i Şerif lê mêze kir, fenanî eynî halê berê, temamê şehr çêbiye, Quds-i Şerif çêbiye, temamê xaniya çêbûne, însan hatine ketinê, şêm biye fenanî berê, çû kete mihalla xwe Uzeyr aleyhisselam. Çû mihalla xwe geriya mala xwe naz nekir. Bi texmînen hat berderê malekî, mêze kir jinekî yaşlî, jinekî pir yaşlî, ber derîkî sikiniye. Uzeyr aleyhisselam sual kir, got ez suala mala Uzeyr pêxember dikim. Jinekî got mala Uzeyr pêxember, ev mala ku ez ber sekinimê ew e. Got tu kî? Got ez jî torna Uzeyr aleyhisselam e jinekî got. Got 100 sala Uzeyr aleyhisselam vefat kiriye.
Uzeyr aleyhisselam ilan kir gو ez peyğemberi Xuda me Xuda azze ve celle gو ez xew avtu çavê min ez hatime bi Tevratê ez hukmê Tevratê careke dibim icra kirinê. Millet hatin li îna nekirin jê. Gotin ka ji me re bêje me re Tevratê bixwîne bitûnî Tevratê Uzeyr aleyhisselam ji wan re xwe. Hinekî yaşî gotin got zemanê muxtesera Yehudiyê zalim hat ku Qudsê şerîf tevxira kir me Tevrat qismekî Tevrat me birin serserî filan çiyayê me xiste çar tirsa wî temamê Tevrat dişewtan. Çûn derxistin hanî lê mêze kirin gerçek. Ew tiştek Uzeyr aleyhisselam dibêje tev emrî Tevratê. Müslüman iman pê hanîn bûn Müslüman Yehudî dîsa qarşî derketin. Yehudiya dîsa înkar kir. Yehudiya gotin tu kurê Xwedayê Xweda di Qur'anê da dibêje. Gotin Uzeyr ibnullah gotin Uzeyra gotin Uzeyr aleyhisselam got tu kurê Xwedayê. Tu kurê Xweda nebe 100 sal çatir razayî tekrar hatî. Dünya tarihî da ê ku pir zulmü insana kirine, ê pêxember pir kuştine, pêxember pir kuştine Yehudî ne. Ev Yehudî ku anha zulmêt ke ew Yehudî ne. Ama Resulullah aleyhissalatu vesselam 1400 sal evvel Resulullah hemişyar kirine. Gotine Resulullah gotiye zamanekî were ümmeta min yani Müslümanê wisa tê kevin pey Yehudiya. Ê wisa pey Yehudiya herin. Yehudiye zengin bin, bibin tabi'ê Yehudiya, Yehudî çi bikin, fena Yehudiya bikin. Çekê xwe, Yehudî kîjan çekê xwe kirin, yerî wiya xwe bikin. Yehudî kîjan avê bixwin, yerî wê avê bixwin. Yehudî were nava toplumekî da, Resulullah enî vê kelimeyê dibêje, were nava toplumekî da, nava cem'iyetekî da, jinekî bigire çekî wî jê bixe, ew Müslümanê jî bêye vî Yehudî kiriye tiştekî rinde ew jî wisa bike. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam vê kelimeyê jî dibêje. Ümmeta min ê wisa be tabi'ê Yehudiya, Yehudî here xwe bavêje qula hurçî, ew jî xwe pey bavêje qula hurçî. Lewra Müslümangî ketine pey Yehudiya, lewra perîşanî hanı çêbiye. Eğer Müslüman pey Yehudiya nebiya pey Kur'an û hadîsî biyana. Eğer Müslüman pey perî be menfiata dünyayê nebiyana pey hakîkatê biyana, birlik beraber Müslümana hebiya îro İsrail avuceke, İsrail Afkas'a zulüm netkir. Xuda Azze ve Celle roja kıyameti evan Müslümanı îro bini zulmê dane, zulüm lê têkirinê ew İslam ülke güca xwe qulamiş nakin qarşî vî zalimê hanê. Dengê xwe nakin Xuda roja kıyametê tek tek evê sualê ji wan bike. Peygamber aleyhissalatu vesselam gotiye ew Müslümanê hewariya mezlûmê neçe bira roja kıyametê şefaatê ji min bekle neke. Gelek İslam ülkemerimiz zetke eğer fenanî Yehudiya jî neke, fenanî İsrail nekin, ew jî halkê xwe zulmê dikin. Ew jî zalimin, lewra dayê wan qebûl nabin. Lewra nikarin güçlü tepkî bidin. Çünkü güçlü tepkî bûna en mezin jî îmanê güca îmanê çêdibe. İman zayıflığı heye, lewra avqasa güçlü sesler nakeve. Xuda Azze ve Celle bütün insanı mezlum berahme, Xuda qehra xul zalima bike. Xuda feleka zalima neşxuline. Xuda Azze ve Celle mezinta xwe nişanî zalima bide. Xuda Azze ve Celle firtnekî wisa ser zalima bide derxistinê zalim ji wê zulma xwe vazgeş bibin. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Tamam.